Bihara hunera Efrînê gulek pirxweş û bi nav û deng daye. Ew keçikeke zeytûnî ye, dilsoz û dayîn e. Hestên wê Efrînî ye û giyana wê Kurdistanî ye. Bi me re bimînin em bi hev re nas bikin kî ye. Belê temaşevanên hêja xelekeke nû di bernama Stran û Sema mîvanê me hunermenda hêja Rûkan Ukaş tu bi xêr û xweşî hatî mîvanê me hunermenda hêja hestnazik Rûkan Ukaş. Sax bin hûn jî ser çava hatin hûn bi xêr hatin malê ser çava. Sax be Xwedê ji te razî be. Sax be. Spas dikim bo qahwê jî. Na ne tiştekî sax be ser çava. Xwedê ji te razî be. Sax be. Rûken ez zanim tu ji malbatek hunerî ye. Ez dixwazim zanibim tu ji malbatek hunerî ye. Kê ji malbata we ji destpêkê dest pê kir û te di kijan temenê de dest pê kir? Kerem ke. Niha bi rastî malbatê me yanî me çavê xwe vekir venekir bavê min dengê wî gelek xweş bû. Distira û gelek stranê mesela demekê de ê Tirkî jî guhdar dikir û ê Kurdî jî guhdar dikir. Yani eva bandorê wê gelek li ser min çêbû. Piştî wê birayê min Ehmed Ekaş û xwişkê min ê mezin Roşîn yani ew jî di malê de. Xwişkek min din hebû Filê dengî wê gelek xweş bû ew jî. Wê demê nuh stranê Şivan Perwer mamoste û Gulîstan wan derdiketin ew her du wê stranê digotin. Yani em di cewekê atmosferekî wiha mezin bûn. Her kes yani tu distirê tu dibînê a dengê min heye yani ev mirov pê hest dike na. Ez bawer im xwe bi te şîrîn jî heye? Belê ji te dûra dûra ev na ê mezin bûn ji me mestir bûn bandorê wan li ser me çêbû di atmosferekî wiha de em mezin bûn. Piştî wê yanî bi temenekî ne mezin koma Agiriyekê di Helebê de bihate damezrandin. Di wê derê de ku deng ji wan re gerek bûn. Erê bes berî wê yanî te di kijan temenê de dest pê kir? Yanî bi xwe min zaroktî de dest pê kir, min carna distira yanî min pir didî ku min distira hino digot Eyşe Şan e. Min Eyşe Şan nebîstibû ne mir Eyşe Şan. Kî Eyşe Şan? Dengê min eceb bandorekî wê heye ji te dûr de ez pê hesêm ku bi rastî ew yanî wek dibê talentê me mewhîbe bi xwe heye. Û karê hunerî me êdî dûr de dest pê kir. Dixwazin dûr em ê ser çawa ê kom ku min niha dest pê kir em ê dûr dixwazin. Erê nem pirsgirêk e. Wekî din ez dibînim tu him distrê û him jî li tembûrê didê. Ê çima te yanî ji destpêka te de tu berî tembûrê fêr bû lê bi deng Tu fêr bûyî çima te tiştik ji xwe re hilnebijart? Yani niha wek ku no deng bi xwe derket, yani me distro deng bi xwe di wê hilê de pêş ket. Tembûr jî her wiha bû, yani di malê me de kesî tembûrê lê dixist nebû. Destpêkê birayê min Îbrahîm ew jî li Şehbayê silav û rêzê min jê re heye. Em jî silav dikin. Savê hewa li tembûrê dixist, tembûrek hewand yanî heta rûnişt got got ka hûn çi stranî ji min dixwazin ez ji we re lêxim. Ê cîranî me hanîbû. Nizanî wê demê di çar meha de me dî birayê min bû tembûrvan. Malbat jî bi giştî yanî erê hez dikirin ku em distirên meselen dengê me xweş û derê kêfxweş dibûn lê fêrî tembûrê bibin hinekî pirsgirêk e. Jineke, keçike fêrî tembûrê bibe muşkile ye. Yanî stran pirsgirêk tune ye? Na her di jî pirsgirêk bû lê di malê de lê tembûr fêrê bibe îdî tu ber yanî ber profesyoneltî derê yanî îdî tu dibê dengbêj. Îja tembûr di xurfê me yê ê mîvana de bû. Tedî berê xurfê mîvana heye, xurfê rûniştinê hebû. Em bi dizî her carê em yek diketin xurfê. Tingring tingring me ji xwe re tingring dikir ji bo diya min nebîse. Yanî ku ê bêje çima ne wextî wê bixwînin. Xwendin esas bû. Wano wano min dît derbike ez fêr bûm. Ez jî nizam çawa fêr bûm. Yanî em me lê nêrî xwişkê min Şêrîn e, xwişkê min Renya ye, ez ez im, em giş li tembûrê dixin. Lê pîrka min digot hîn bavê pîrka min li tembûrê dixist. Digot ew gava li Bakur bûn, digot gava bûne. Misilman de ji tembûrê berdayî gotî şeytan di perdî tembûrê de ye. Îca digo digo hûn niha bûne şeytan digo ew şeytanê ku me dest jê berdaye hûn niha bûne ew şeytan. Ez ê pirsek din bikim yanê gor nêrîna te hunermend dengbêj şert û merc li tembûrê xê lê ne şert e. Niha ne şert e yanî dibe gelek dengbêj hene ez bawer dikim gelek dengbêjê mezin hene di Rojhilata Navîn de yanî çi ê ereba bêlî ye çi ê wekî din li enstrûmentê nexistine aletek muzîkê nexistine lê hebûnê aletê muzîkê me re gelek alîkar e. Mesela niha carna ku ez bixwazim mesela muzîkekî çêkim an yanî ez têkevim tam cewê ku hunerê yanî dûr de ez zanibim mesela stranekê ekê ser bisekinim stranekê ekê hinekî bi şêweyê xwe bêjim bi min re gelek alîkar e. Yani ji wê hunermendekê enstrûmentekî zanibê gelek Baştir e ku nizanibe. Lê yanî heye meselen ême bi rastî ew derfetî ku merov muzîkê fêr bibe yanî ew xwesa di nav civakê me de tune ye. Ew jî sedemekî mezin e ku enstrûment rolekî mezin di jiyanê hunermend de dilîze. Baş e dûra wextê ku di malbetê de kesî qebûl nedikir yanê ji bo ku jin yanê bibê dengbêj û bibê tembûrvan te derfet te çawa ev sînor xwe dikir ka? Yanî sînor di malê me de ê ku pir alîkarî kirî birayê me Ehmed bû. Yanî di wê demê de yanî ne min got malbat her çiqas belkî yanî digotin ino bibin hunermend na Ji ber huner yanî ti pêşerojî hunermendê me tune ne di civakê me de û hele di wê demê de jinekê keçikekê bistrê problem e. Ji bo vê ê ku destgirî pir kir birayê min Ehmed e silav û rêzê min jî gelek gelek jê re ye. Yanî wekî din xwişkê min mesela ew alîkar bûn lê ev yanî wek dibê bi rengekî dîrekt mubaşer wî alîkarî kir. Komek hebû, koma Agirî, yekê bihata demezrandin. Berî wê strana tu bi dengê te û bi tev tembûrê tê bîra te kişan strana bî? Bi rastî yanî wek çû nişka de elîmîn tembûrê û der stran jî gelek nayê bîrê min lê bawer dikim stranê yekem ê çikim daye ê koma Agirî bû. Birayê min Wê demê jî hîn ji ji bo dayikê nivîsandibû. Ew strana çi kim daye piştî wê hunermend Şehrîban ew jî stra di kasetê xwe belo bû lê ew destpêkê yê koma Agirî bû yê komê me bû. Em beşekî jê guhdar bikin ku eger derfet hebe. Tamam dibe em ê ez ê muhawele bikim. Çekim dayê jin û jiyan ger roj bi roj zor û lêdan çekim dayê wez rih û can çekim dayê wez rih û can dema wela dibe zindan dema wela dibe zindan zalim dayê can şêrîne rêç deste êş û xwîne lê çevkim min karim bijim lê çevkim min karim bijim Kurdistana diqîrîne Kurdistana diqîrîne. Spas, dem xwestê te sax bin. Sax bin. Spas. Wekî din yanî tu derbasî tu paymangeha yan dibistana muzîkê da ku tu hunera xwe bêtir pêşxê, tu derbasî tu dibistana bû ji bo fêrkirina muzîkê yan jî deng? Niha ez ez bawer dikim salê 2002 ez çûm Mehedî ê Helebê ê muzîkê lê mixabin yanî gelek problem dûr de heye. Çima? Yek tembûrê fêr nakin, bala me dûr de tune, heta bizox tune ye. Yanî ji bo vê an tikê kemanê fêr bibe yanî ew enstrûmentê din tê fêr bibe. Ya jî ûdê. Ya jî ûdê. Ji bo vê. Yanî alet weteriyê hev in. Piyanoyê der tu giş kanê fêr bibe lê tembûr tune. Eva jî muşkile yanî çima meselen me min dixwast meselen wextê xwe ku min dayê hunerê ku ez enstrûmentê xwe jî li wir fêr bibim. Lê ew tune derfet tune bû. Mudîrê Mehedê muzîkê ji min re got ku dengê te yanî dengekî ne wek erebo ye, dengekî me re zanê yanî dengê kurdî ye. Fe ez dixwazim ku tu fêrî ûdê bibî. Yanî min gîtar dixwest ji ber ku tembûr tune min got ez ê gîtar bielmim. Got ez ku tu pêşniyarê min digirê ku di nav erebo de Got ji ber em nav erebo de ne, got bandorê te wê gelek hebe bi dengê te û dengê ûdê, got dengê te yê zirav û dengê ûdê yê qalin, got ê bi hev re bimeşe. Ji bo vê ez bi rastî min bi ûd re yanî çend meh ez ser fêr bûm wê demê. Gelek min zehmetî nedît ji ber ku hinekî tembûrê dixim. Baş e te got li Heleb tu çû dibistana muzîkê paymangeha. Em werin ser Helebê dikanê hinekî li ser berhemên xwe li welêt dengê te çi kar kir, te çi li derê di derbazî ti koman bû yan na. Te behsa koma Agirî kir ez bawer im. Erê. Wekî din? Bawer dikim min du car jî behsê kir. Ez hinekî zûtir ketime. Tamam kerem ke. Koma Agirî ew destpêkê ketinê me yê yanî şêwekî Wek dibê di nav komê de ji malê derkevim yanî ew ev denga êdî ji çerçevî malê derkeve koma Agirî bû. Wê demê kom nuh çêdibû xwediyê komê hat birayê min re got got birayê min jê re gotibû xwişkê min dengê di xwe xweş in. Hat em dîtin em sê bûn. Ez bûm, xwişkê min Ranya, xwişkê min Şêrîn. Wê demê xwişkê min Fillê wan Rûşîn mêr kiribûn. Hat dengê me guhdar kir Yanî tabî bi diziyê yanî malbat gerek nizanibê birayê min zanê. Birayê min organîze dike. Dengê me 20 mêrik got got ya got niha ez çawa bikim? Got dê ji vê sed dengê xwe ji got min re dibên dengekî bibe. Got ez nikanim. Got yanî ez dixwazim hersêko bibim. Yanî her yek temeke her yek rengeke got çawa bû yanî hema hersê hûn di vê malbatê de hûn hana bi hev re. Piştî wê yanî derfetê min destpêkê çêbû. Ê xwişkê min derket Efrîn wê demê ji bo xwendinê xwe çû wê derê. Ez wê demê tevlê bûm. Piştî wê xwişkê min Şêrîn tevlê bû Koma Agirî. Di wê demê de me gelek ne CD bûn şirît bûn. Me şirîtî ê komê bûn yanî zaten Gotin û awaz piranî ê komê bûn. Birayê min serperiştî wê dikir, birayê me Ehmed. Heta ji koma Agirî re digotin koma malbata Ekaş. Yanî ez bûm, xwişkê min Şêrîn bû, birayê min Ehmed bû, birayê min Îbrahîm bû. Piştî wê demekê din Ferhad jî ket komê. Yanî hema kom hema hema em giş bûn. Birayê me Îbrahîm wê demê xincî bala me îja li kemanê dixist, li bilûrê dixist, li ûdê dixist, li her tiştî. Te çi bixwesta zanîbû lê dixist. Ha. Her bijî jê re. Erê wala. Îşte wê demê du şirît bûn û şirîteke erebî bû dûra. Hazir bû piştî wê ji komê derketim. Yanî di wir de di koma Agirî de stranên wekî hevbeş bû yanî li gel hev bûn. Grûp bî yanî em bibên Rûken Akaş stranê ku yê bi taybet di komê de hebû? A, tabî. Ê bi dengê min hebû, bi dengê Şêrînê hebû, heta niha heye. Tescîlê tomarkirinî wê demê ne xweş bû. Yanî wê demê û dora dewletê nedihişt yanî em diçûn Li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê, li malên gelek dûr. Em diçûn dîwar bikûn gê kerpîçin me giş betanî dikir û zehmetî wê demê di ku de bû. Yanî muzîk û deng giş bi hev re. Û ew cîhazê ku me pê tomar dikir cîhazê yê deweta bû ne ku tu bêjê tiştekî profesyonel bû. Gelek zehmet bû heta stranekî yanî yek nefesekî şaş bike û stran serî de heta dawî dikê carek din dubare bikê. Yanî çiqas zehmet bû. Di wê germê de, di wê sermê de û ji bo dewlet nebîsê, dewlet bibîsta muşkîle bû. Te behsa dewletê kir yanê dewletê rejîm ma Sûriyê ti astengî ji we re çêdikirin? Ji te nedihişt yanê ku zanîba yanê asla astengî tune bû em ê biçûna stûdyo ê baştir. Ti cara astengî bi we re çêkirin? Yanê rest we rêkê we? Carekê me dît lê wê demê mesela di Newroza de gelek astengî çêdikir. Pir car nedişt Newroz pêk werin. Yan wextî mesela grûp didît grûp disekinan nedihişt derbazê ciyê Newrozê bibe. Astengî wano gelek bû û astengî ê tewrê mezin ino stûdyo hene lê em nikarin. Ê ku mesela karê şirîtê em bêne stranê dagirê hene ba dewletê ne giş ê piranî ba dewletê ne kî yê dagirê. Çend stran bi dengê te di koma Agirî de hatin tomarkirin bi taybet bi dengê te? Baş nayê bîra min lê hebûn gelek bûn. Em çi kijan berhema li ber dilê te biha ye em ji te guhdar bikin? Ber dilê min buha ew giş buha bûn ji. Bêtir tu jê hez dikî, tu ji giyo hez dikî dîsa ne pirsgirêk e. Em dixwazin stranekê bi dengî te guhdar bikin eger derfet hebe. Em karin ne ne mişkile yanî ê komê wê demê em carekê hatin komê de gotin go hûn siba werin ke her yekî muzîkekî nuh çê nekirî bira neyê. Muzîkê nuh çawa çêkin? Her yekê helbest dan me got binir hûn ê muzîkê ser çêkin. Yaw hîca evo bû wek meselî mektebê. Wacib dayî te gotî kar dayî te here. Ya ez hatim malê ya Rebbî niha ez çawa bikim? Wek ezmûnek e. Erê wek ezmûn e. Yanî çawa ez yani evo ne tiştekî rehet e. Min ji xwe re dikir tim tim nizam çawa bû ez hatim ber birayê xwe Ehmed sekinîm. Min got Ehmed eva ne muzîkekî nuh got erê wê demê jî ew telefon der tune ye misecile heye got hele were got em qeyd bikin. Me qeyd kir ew stran. Hatim cîhanê bi serbestî ne kolem jan rû bin destî. Hatim cîhanê bi serbestî ne kolem jan rû bin destî. Ne hovêtî talan û lêdan û jiyanek weke zindan. Bihişta me ye Kurdistan, bihişta me ye Kurdistan. Ji neyara re Gulistan Ji neyara re Gulistan. Gelek spas ez tu dengê te li dinê bê. Rukan Akaş çend sala ji karê hunerî rawestî? Niha bi rastî çima rawestiyam ne bi destê min bû. Lê el ku bûm ez di nav jiyanê normal de bûm. Min nikarî yanî ew derfetê min ku ez jiyanê nuh ku ez ketime êdî derfet neda min. Ez carekî din karê hunerê bi rê ve bibim. Gelek. Te piştî tu ji mala bavê xwe derket û çû tu bûyî xudan malbet yanê ji ber wê sedem hev in. Belê hev bû. Di demekê hûn zanin yanî wextê mirov nuh dest bi jiyanekî dike zehmet e. Pêdewîstî jiyanî nû gelek in. Ji bo vê zehmet bû. Gava hatim yani heta ez ji bo vê gelek sal westiyam. Lê ew ruhê hunerê di hundir min de newestiye. Yani erê karê min xebatê min tune bû lê bi xwe wekî din yani her çiqas bê kêm zêde bê hinekî ser stranan disekinîm. Yani di wê hêlê de ew ruh di min de nemir. Baş e, Rûkenê heta niha çend stran tomar kirine? Bilê ê ku me bi Koma Agirî re me tomar kir, li vê derê min CDkê amade kir. CD heşt stran e. Piranî gotin û awazî wê piraniyê birayê min Ehmed e. Jê di stran Awazî wê yê min e. Ê yek heye awaz û gotinê wê yê min e. Yek jî heye awazî wê tenê yê min e. Helbest yê mamosta dostim Hejar e. Silavê xwe jê re rê dikim. Wekî din CD bi giştî yanî ê birayê min Ehmed bû. Stranek heye tenê hevalek me berê wextî bi komê de bû. Ji Kobanê Ebdille ye, silavê min jî jê re heye û stranê Divê ez te bînim welat. Muzîkê wî bû. Helbest me pir nedîtibû, birayê min temam kir. Hinekê wî hinekê wir. Û wekî din me stranekî bi tenê klîpê wê çêkir. Single belê. Erê û stran hene yanî stranê ê grûpê Efrînê ê Votaliyê orkestrayê Efrînê me mamosta Neîm Şebab ro gelek dengbêjî Efrînê hêja. Silav û rêzê min tek tek ji wan re heye. Yanî bi rastî karekî gelek xweş bû. Em bi hev re bûn. Wekî din hîn hene karin hene ku projeyê Efrînê gî bi hev re stranekî bistirên. Lê heta niha hîn derneketiye roj. Yanî me deng tomar kirî derkirî ji bo vê ez nikarim suprîzî wan xera bikim. Nikarim navê wan bidim. Ji Albûma te ji heşt strana pêk tê. Em çi ji guhdar bikin ji te ji wê albûmê? Bi dilê we ye. Kerem ke. Gelek spas, gelek spas dengê te li dinê bê. Wekî din çima klîpên wê heta niha te ti klîp nikanî ji xwe re çêkirana tenê klîpek te tenê heye ew jî çima digirî? Dema tu digirî yanî ez nizanim dibe dibe hin hene şansê xwe tune ne bawerî min gelek tune bû lê xuya yê nizanim tê bê ekê bawerî pê bikim. Me ev CD çêkir li bendê bûm ku biweşînim klîpê çêkim Efrîn çû min stran hazir kir diya min çû. Ez karim bêjim CD min sêwî ma, weko Efrîn çawa sêwî ma, li ba min sêwî ma ji ber ku min bê xwedî yanî min hona avêt ser YouTube. Yanî gava ku Efrîn hate dagirkirin te çend stran çêkirin? Min wê demê sê stran çêkirin. Piştî wê di şerî ê ku li ser kaniyê jî çêbû min stranekî ser Rojava çêkir. Ew jî gotin û awaziyê min. Lê min tomar nekiriye vana. Hevna gor rewşê ku em ketine ji bo vê yanî min dît dil tiştekî din e, rewş tiştekî din e fe tiştekî nuh ji me re dixwaze. Ji bo vê ew CD weko min got yanî sêwî ma CD min. Stranî wê min bi xwe gelek ecibandin. Min gelek jê hez kirî yek bi yek. Lê derfet hat guhertin. Zirûfê me hat guhertin. Taybetmendiya strana çima tu digirî? Dema tu digirî. Dema tu digirî. Taybetmendiya wê li cem te çi ye? Ew stran ji gotinên te ne. Ez bawer im? Na, ew yê gotin û awaz yê birayê min Ehmed e. Silava jê re dişînim. Sax be. Taybetmend ew meke di CD de bigota birayê min got ew stran hunermendek din biriye. Gelek hunermendo birin taliyê tomar nekirin ew yani tiştî wan li hev nehat. Ji bo vê min carek din bir ev stran gelek jê hez dikim. Ew girî ku pir dema tu digirî yanî ew gelek çi dihanî bîrê min ew zarokê me yê li Efrînê digiriyan û ew Zilam û jin vayê kesî ku Efrîn dagir kirine jê re yanî bi zorê dibe bikene. Ew jî destê xwe wiha radike û him digirî û him dikene. Ew stran bi zêdetir yanî ew dîmen tim li ber min zindî dikir. Yanî însanekî digirî lê mecbûr e bikene û destê xwe rake bêje ha ev kesî ku Efrîn dagir kirine yanî lê zorê kirine. Ji bo vê taybetmendîkê wê wiha bû û. Baş e. Temaşevanên hêja ez û we em bi hev re vê stranê û vê klîpê ji dengê hunermenda Rûken Akaş guhdar bikin. Kerem bikin. Dema tu digirî porê serê min gij dibe Dinya li ber min reş dibe Mirin bi min pir xweş dibe Dema tu digirî Dema tu digirî. Ez ser û bin lawaz dibim, bê helbest û awaz dibim, mal berdidem. hatî Elmanya û heta niha. Tu derbazî tu şevbêrkên hunerî bû û yan jî festîvalan em bibên mesela? Belê wextê em nû hatin wê demê komkujî li Qamişlo çêbû ji bo Qamişlo festîval kî bi dar xistin mamosta Şivan Perwer û gelek hunermendê din pêr bûn hunermend Zubêr Salih û silavê min ji wan re. Li ku bî ew şevbêr? Şevbêr li bajarê li Dortmund, li Kiel ê ku ez tevlê bûm û carekê em çûn Fransa şevbêrkekî me li wê derê hebû. Ez Ji ber ku cara yekê tu li gel hunermendên mezin rast hev tên. Tu dengkirin di navbera we de çênebû negotin yanî tu kî ye ev dengê xweş û ev dengê kurdiyê resen yanî tu gotin di navbera de çêbû? Belê yanî wextê yanî balkêş di ku derê de ye ku bes zanin merov ji Rojava ye dizanin ya bi qirikekî erebî ya bi qirikekî erebêskî ye ew dibêjin. Yanî bi xwe ew ne qirikekî yanî xweş e ew jî tiştekî cuda ye lê gava pirsê yekê hevalê wî ji min pirsî mamosta Necmedîn ew jî mamostekî mezin e kemanê dixe. Ji min re digot dengê te ê Diyarbekirê ye. Û bi rastî dûra yanî ez hinekî pê ketim ku di zaroktî min re digotin dengê min hinekî nêzîkî Nemir Elşeşan e bi xwe ji Diyarbekirê yanî ew nemetî hinekî zirav û hinekî ev deng hinekî dişibihê ê wê mentiqê. Mirov nizanê merov ji ku hatî erê em ji Bakur hatine lê heta bi Amedê çawa kişiye ez nizanim. Ji bo vê ecêb dima yanî heta belkî carkî me mamoste Necmeddîn Ariçiyê me dît. Te got ew gotina ê mamoste Şivan ji te re got ê. Ê ku li kemanê dixist piştî wê mamoste Şivan jî yanî ew jî yanî teîd dikir no rast e. No çawa yanî navê ku meriv teqlîd neke. Lê ê min ev di vê hêlê de ez berê yanî di her ciyê de ez divêm mirov ne mihtacê teqlîd bike. Ca me yanî kaniyekî hunerê li ba me heye. Gava ez ji wê kaniyê hunerê ez hunera xwe bigirim, ez ne mihtaj im ku herim teqlîdî filanî û filanî bikim. Yanî mamosta Şivan Perwer hunerê xwe ji ku derê anî? Ji kaniyê derxist. Û her her kes ana li ba me li Efrînê Cem Nemir Cemîl Horo, Nemir mamosta Bavê Selah ne gelek gelek ew dengbêjê ê li ba me hene. Ma ez di stran ji vana re bi qirikî wan gikaribim ez bêjim ez ê bi hunermendek mezin bim. Yanî ji bo vê ez çi muhtac im herim teqlîdê erebeskekî bikim çi teqlîdê ê din bikim. Yani pir bê mane ye. Te çêra folklor kir û tu stranên netewî jî dibê û gelêrî jî hene yanî lê tu ez dibêm te folklor jî distrê ji bo ji bo wê yanî gotin dengê te nêzîkî hunermenda Eyşîşan yanî? Bi xwe ne, yanî zaroktî de hinekî wa digotin, ji ber dengê hinekî nematî zirav dibîstin ya divê Feyrûzê ya divê Eyşeşan e. Bi xwe dengê min yanî cudayî wan e. Dengekî cuda ye. Heta wê demê min mamosta Şivan re digot, min got dengê min bi ser yanî wê wê dibistanê ê Nemir Eyşeşan digot na dengî te cihêtir e. Rengekî din e yanî ew jî digot. Tu folklor jî dibê? Belê folklor dibêm yanî û dixwazim hîn tê de kûr bibim yanî. Tu ji folklor hez dikî? Gelek. Em tiştekî ji te guhdar bikin niha? Dibe. Kerem ke. Hay lê gulê lê gulê çavreşê ince belê Ay lê gulê lê gulê çavreşê ince belê Çi de qelbin dilê Takrî hala nav dilê Ti de qelbin dilê Takrî hala nav dilê Eslê rinda min dipirse Rinda min a ji basilê Eslê rinda min dipirs Rinda min a ji basilê Dilê min yane yane Gundê me. Eslê rinda min dipirse rinda min a jî hêskan e. Eslê rinda min dipirse rinda min a jî hêskan e. Spas, gelek spas. Wekî din Rûken Xan huner li Ewropa serbest û vehesîtir e lê li welêt. Huner li Ewropa bi xwe vehesîtir e lê li ber vir gelek Dikevan. gelek lê çêdibin. Karê huner ruhê xwe winda bike. Yanî hunermend karê ew ruhê wî xwe yê hunerî winda bike. Ji ber ku te ne di nav miletê xwe de? A, ji ber ji kokê xwe hinekî qut dibe. Ji bo vê ev yanî ev tehlîka heye. Mirov ger hoj xwe neke karê hunerî xwe yê hejî wenda bike. Gelek hene jî hatine vê derê meselen huner pir bi alîkî din va birine hunerê xwe yan jî rawestiyane. Rûken li kelek hunera xwe niha bi çi mijûl e? Yanê îşte em hatin wê mijarê. Bi rastî destpêkê ez hatim min gelek yanê min guh neda ku ez ziman fêr bibim. Min digot ez ê karî hunerê bikim. Lê min dît tenê karî hunerê nabe. Yanî karê ji bo karê hunerê bikim divê ez ser lingê xwe bisekinim. Kesek em zanin dezgehê me tune ne. Kesî ku hunermend yanî piştgiriyê dike û ku ji ji sifir de dest pê bike tune ye. Divê meriv bi xwe ji bo ku bi xwe ser lingê xwe be gerek fêr bibe. Di ber karê hunerê ez bi rastî niha karê wekî din dikim. Xwendinê hîn temam dikim. Xwendinê jêr dibin Ausbildung li vê derê. Ez niha ê ji bo tercumantiyê ez Ausbildungê wê çê dikim. Wergerandin. Wergerandin. Rast e. Zehmet e yanî xwendin û mal û huner bi hev re gelek zehmet e. Lê yanî bi hêvî me ku hinekî bi da yanî xelas bikim û karibim bi rastî bi temamî vala bim ji bo hunerê xwe. Projeyên te yî ne di rêyan pêş de çi ne? Tiştî hazir dike lê na. Niha ez gelkî hewl didim em malbatê Ekaş em bi hev re tiştekî wan bi hev re çêkin. Tiştin heye pê hatî dengkirin lê hîn bi temamî zelal nebûye. Projeyekî wan Yani Ewa karekî malbetê karekî hevbeş e lê ji bo te tiştî taybet li ser rê tune. İşte di wir de yani ji bo me her yekê taybetmend yani him giştî ye him taybetî ye. Okey. Tiştekî wiha ne. Baş e. Temaşevanên hêja ev rûkana ka şîro me hevpeyvîn li gel te Bi awayekî xweş û em pir kêfxweş bûn ku tu demê xwe da me di bernama Stran û Sema. Temaşevanên hêja bi vê şeweyê em gihîştin dawiya vê xelekê li gel hunermend Rukan Akkaş lê merin em ê stranekê guhdar bikin û heta xelekeke din her şad bin. Spas dikim kek Dilxweş. Ez jî kêfxweş bûm bi hatinê we. Bi rastî û spasî birayê min Hemûdê dikim ku bi me re gelek westiya. Bernama we pîroz dikim, Stran û Sema. Her wiha spasiya TV we dikim, Bersiv TV û ez bi hêvî me ku milet bi dilê wan bê. Em hinekî sivik bûn bin ser wan ne ku dil giran bin. Gelek spas dikim û her serkeftinê ji we re dixwazim. Dibeste bibînim hala derd û kulan derdê. Di çavê dayika.